Mijûlî û çîrok. Teyrê wetanhez. Nêçîrvanek rokê diçe nêçîrê. Kêleka çem rûdinê dîna xwe didê de. Teyrekî nexweş bedew nav avê de ne. Teyr digire tîne malê. Jê re qefeseka baş çêdike û çiqas tiştê baş hene bona xwarinê dide beyr. Teyr dîsa razî namîne. Her divêje ax wetan wax wetan. Nêçîrvan gelekî dişirmîj dibe. Hiltîne teyr dive dîsa davêje wî cî ji ku hildabû. Wexta teyr dikeve nava avê dibêje, O xweş wetan, o xweş wetan.